Li Tirkiye qedexe li ser masîgirtinê di yekê îlonê de bi dawî dibe. Li gel nexweşiya koronayê hem ji ber başiya goştê masiyan ya li ser tenduristiyê, hem jî ji ber kêmbûna rêjeya masiyan di bazarê de, bihayê masiyan jî gehiştiya asta herî bilind ya îsal. Welatî û masîgir hêvîdar in ku bi vebûna sezona nû re bihayê masiyan jî kêmtir bibe. Balık fiyatları uçuk fiyatta. Çok pahalı. Ji ber qedexeya masîgirtinê li bazarê masî gelekî kêm bûne. Her wiha ji sûdeweriya wê ya li ser tenduristiyê, goştê masiyan ji goştê din zêdetir eleqeyê dibîne. Loma jî bihayê masiyan baweyekî derasayî zêde bûye. Masiya ku di sezona masîgirtinê de bi 20 lîreyan dihate firotin, niha bi 100 lîreyan e. Em hêvîdarin bi destpêka sezonê re hem masî bi bereket bin, hem jî ev nexweşî ji ser dinyayê xilas bibe. Şimdi 1 Eylül'de balık konusunda çok... Li bazarê masî ji goştê sor bihatir tê firotin û ji ber qedexeyanê çîrê jî cûreyên masiyan li ser dezgehan gelekî kêm bûne. Masîgir Yavuz Çimen bo sezoneke bi bereket, hêvî û daxwazên xwe îfade dike û dibêje ji ber nexweşiya koronayê eleqeya li ser goştê masiyan dê îsal ji salên borî hê zêdetir be. Bu sene var olduğunu biliyoruz. İnşallah güzel. Welatî ji ber nexweşiya koronayê zêdetir goştê masiyan tercih dikin û mixabin ji ber ku di bazarê de kêm e, goştê masiyan niha li Tirkiye ji goştê sor bihatir tê firotin. Wekî welatiyan em jî li bendêne ku sezona masîgirtinê dest pê bike û bihayê wê kêm bibe. Da ku di vê rewşa nexweş de her kes jê îstîfade bike. Goştê masiyan bo tenduristiya laş baş e û ji ber nexweşiya koronayê dê îsal eleqeya bo wê jî zêdetir be. Ama inşallah bu sene balıkçılık Welatî jî ji ber karîgeriyên koronayê yên li ser jiyanê bigazindin û bi hêviyeke mezin, çavereyî sezona nû ya nêçîrê ne ku qet nebe îsal bi bihayeke erzantir masiyan bo mala xwe bikirin.